Girtina tevahiya înternetê û hêrs û semgîniya welatiyan. Di heman demê de bi destpêkirina xwepêşandanan re piştî grevên 8 heyva yeka 2026, rejîma Îranê înternet û torên ragihandinê yên serhêl bi tevahî girt, rêyên agahdarkirin û ragihandinê yên welatiyan asteng kir. Kiryarek ku reşkirin û komkujiya Mijdara 98an tîne bîra mirov û fikarên li ser dubarebûna tepeserkirina berfireh û binpêkirinên eşkere yên mafên mirovan zêde kiriye. Raportên welatiyan nîşan didin ku di vegera girtina înternetê de îhtimala her têkiliyek bi rêya telefona desta û SMSê jî winda bûye û heta medyaya hikûmetê û malperên înternetê jî ne berdest in. Rejîma Îranê înternet di rewşek de girt ku berê di 11 rojên borî de hewl dabû ku gihîştina tora agahdariya cîhanî li herêmê û herêmî asteng bike. Wezareta Derve ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di bersîva vê kiryarê de li ser tora X nivîsand: Rejîma Îranê înternet bi tevahî girt da ku dengê gelê Îranê bêdeng bike, lê îrade nikare mîna girêdana torê were bêdengkirin.